Ji ber şert û mercên civakî û aborî yên ku herêm tê re derbas dibe, mirovên xwedî pêdiviyên taybet wekî yek ji komên ku herî zêde hewceyê piştgirî û entegrebûnê di nava civakê de ne, derdikevin pêş. Desteya Karûbarên Civakî û Kar li Kantona Reqayê bi riya navenda xwe ya nû ji bo kesên xwedî pêdiviyên taybet, hewlên xwe ji bo piştgiriya vê komê bi wergirtin û tomarkirina dozan didomîne. Ehmed El Meşûd, ku yek ji xwediyê pêdiviyên taybet, behsa astengiya xwe di nava jiyana rojane de dike. Em hin pirsgirêkan di aliyên jiyanê de dikişînin, wek çûn û hatina me li ser peyareyan û nekarîna siwarbûna basan. Her wiha di warê peydakirina pêdiviyên jiyanî de jî em gelek astengiyan dibînin. Em dixwazin hin pişniyaran bikin û bi taybet em dixwazin dengê xwe bigihînin rêveberiya xweser û taybet desteya perwerdeyê ku karibin xwendekarên xwedî pêdiviyên taybet derbazî dibistanên normal bikin û refên taybet ji wan re ava bikin. Her wiha em dixwazin ku rêveberiya xweser karên îdarî ji bo xwedî pêdiviyên taybet dabîn bikin. Ji ber ku kesên xwedî pêdiviyên taybet ji bilî karê îdarî nikarin pêdiviyên xwe yên jiyanê peyda bikin. Rêveberê Navenda Xwediyên Pêdiviyên Taybet a Reqayê Mehmûd El Casim ji Rojava TV re diyar kir ku piraniya nexweşên ku serdana navendê dikin ku ji ber rewşên şer ên ku niştecihên herêmê kişandine, gihiştine vê rewşê. Di navbera me û meclisên giştî yên herêmê de hemahengiyek heye ku ew bi xwe navê xwediyên pêdiviyên taybet tomar bikin û pêşkêşî me bikin. Em nav û numareya wî distînin û bi xwe bi wan re dikevin nava têkiliyê. Her wiha hemahengî di navbera me û Desteya Tenduristiyê jî de heye ku ew jî dor ji wan re tomar bikin, wî şanî bijîşkên pispor bikin û karnameyekê ji wan re derbixin. Hejmara herî zêde ya astengdarên li Reqayê astengiyên wan laşî ne. Ew jî ji ber teqînên erdê û şerê dawî yên çeteyên DAIŞ'ê ye. Em hewl didin ku em navenda xwe xurtir bikin û teknîkên herî pêşketî li gel xwe bînin. Her wiha em hewl didin bi hevkariya me bi şaredariyê re em riyên taybet ji bo astengdaran di nava bajêr de bidin avakirin. Tevî çavkaniyên sînordarkirî jî lê hewlên ji bo piştgirîkirin û entegrekirina mirovên xwedî pêdiviyên taybet wekî berpirsiyariyeke hevpar a mirovî û civakî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dewam dikin. في هدول استمارات شهر التاسع الثامن.